Berî sedsala em wekî gelê Kurd, sehafa Kurdî em dikarin bijin tek tek ser tiliya dihata jimartin. Hege em bijin îro em olê kurtayî bijin ferqayî bi rastî jî gelekî heye. Gelê Kurd îro di her çar parçeyê Kurdistanê de bi rastî jî êdî bi yekbûna xwe didê îlankirin, serxwebûna xwe didê çêkirin. Pêşketin bi gelê Kurd de di her çar parçeyan de hate çêkirin di dinyayê de îro gelê Kurd di dinyayê de tê naskirin. Pê re jî sehafa gelê Kurd îro em bijin bi dehan qemîrên xwe yên mer'î û xêr mer'î weke bi erebî jêr tê gotin. Û sehafa xwe bi rastî jî bi hezarê cerîdan ha hene ku îdî hemû pirsgirêkê gelê Kurd yan jî gelê Kurd ji dinyayê re didê naskirin ferqa xwe gelekî heye feqet ê weke destpêkê hege em navê wan jî bînin ziman destpêkê de mezin bijin ew insane jî cihê hurmetê bûn û ku heta em bijin canê xwe jî Ji bo sehafetê dan û bi dar ve jî hatine kirin. Ewan insana ku hişt ew sehafa gelê Kurd bimînê ser bi xwe heta îro berdewamiya wê roja ku ew insanê me yê me gotî tek tek ser tilya dihatine jimartin heta vê saeta ha ev insanê ku niha îro di sehafa Kurdî de kar û xebatê dikin gelê Kurd ji dinyayê re didine xuyakirin ew jî berdewamiya wê rojê. Bi rastî jî hêviyê min ew in wekî wekî gencekî Kurd ku hemû gelê me li sehafa xwe li zimanê xwe Li gelê xwe xwedî derkevê bi taybetî jî hemû em bêjin sehafiyên me, qemerevanên me, xwendevanên me bi rastî jî di her çar parçe de lazim e em bêjin şahîkî mezin werê kirin ku ji dinyayê re werê xuyakirin ku îro em gelê Kurd jî li ser rûyê dinyayê hene. Bi rastî rojnamevaniya Kurdî wekû her netewekî, wekû her miletekî ewa jî qirnê nozdeha de dest pê kir, ser destê Bedirxaniya. Heta çi astî karî xizmeta doza kurdî bikê? Eveya dimîne ji dîrokê re lê gelekî rola wê hebû xizmeta netewa kurd e. Gelek astangî jî hatin pêşiya vê rojnamevaniyê û rojnamevanên kurd. Tevî vê yekê tevî jî dewrekî gelekî baş li Kurdistanê leyîstin û karîn doza kurd û êş û azarên miletê kurd bidine xuyakirin. Tiştekî xebatê kirîn ji Kurda re yanî di zerfê me yê dehê sala de heta niha tiştek nekirine em. Tiştek nekirine sehafa Kurdî çi kiriye tiştek nekiriye. Tiştek berûçav nîne yê min kes insanek matine vî cî me em tiştek neyît yanî. Wek çi yanî çi çi tişt kirine ji Kurda re. Îlam feyda îlamê heye ke cerîde sehafet neşirînin feyda wê ne heye ema ji xeyna wê tiştek berûçav nîne yanî. Îhtîfala min ez dixwazim îhtîfalek çêbê yanî gotî Gavin meztir biavêjin feydekê bidin vî miletê henê yanî îhtîfalê. Ne got nû hema tişt wek pirweze bê û bê feyde bê yanî. Berê de tu nebî yanî her demî ev ji min televîzyon û sehafet hêviya îxtiyarê me bîn û feqîra mirin û nedîtin. Bes enema îro em bînin em jiyanek warê kurdî de dijîn. Ke sehafet, ke e'lam, ke televîzyon, ke çûn û hatina me, ke tiştê ku em îro sûkê de dibînin û tên meşandin û tên xuyakirin yanî tiştekî gelekî baş e. Em bînin înşallah ber û bi xweşîkî mezin em dijîn. Xwedê îhtîfal xweş e, mo şahiyê bi seqafeta xwe bikê gelekî xweş e. Bes vica gor vatayê îro, gor zerfê îro yanî hinkî mo dibînê hinkî ne xweş e vata. Ragihandina Kurdî ji destpêka wê ji mala Mîr Miqdadê Bedirxan heta weka roja me ya îro pêşketina ku tê de çêbûyî xas bi taybet va salê dawî de destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de gelekî pêş ketiye. Yanî gelek rojname rojnameyê Kurdî çêbûn him yê partiya û him jî yê taybet. Wekî dî tîvîzyonê kurdî jî vebûn, ev jî di aliyê ragihandinê de gelekî karî bû pirsgirêka kurdî bidê pêş di raya giştî de, raya cîhanî de û weke ez dibînim ino ji destpêka ragihandina kurdî heta weka roja me ya îro pêşketina kurdî de çêbûyî belkî ti ragihanê cîhanê de çênebûne. Çawa pê îhtîfal bikin di roja rojnamevaniya kurdî de? Ez dibêjim gerek dikê her çar parçeyê Kurdistanê hemû rojnamevan û yanî televîzyonê me yê Kurdî gerek dikê wek kongreka giştî çêbibin da ku karibin mebadeyê esasî ji bo televîzyon ji bo ragihandina Kurdî giştî deynin. Xwe berê gelekî teng bû ji ber bi êno miletê Kurd bi xwe bindest bû. Va salên talî îlam bi şekil am pêş ket û dimnê wê jî îlama kurdî. Lê ke îhtîfalî bi yewm sehafê el kurdiyê qatê got miho ser biseknê çawa pêş bêxê, miho biseknê ser. Bi êno îlama me çawa azad bê. Bi rengekî alîgirê wê nebin yan ser ne herê miyûlê wê li ser teref nabe û ji dev dîtir berdê. Gava me kêfxweşiyê kêfxweşiya îlama Kurdî gerek mo bizanibê bi çi rengî mo pêş bêxê. Ev yek ya di doyê bi êno em li serê milet de biçênin bi êno sehafa Kurdî tarîxa wê cerîdat destpêkê derketî çi bû, îlam bi kengî dest pê kir û bi çi rengî em pêş bêxin. Zêdetirî wilê ez dibêjim kêfxweşî ne kêfxweşiya mo derkevê çolê û wela di ser vê tebîe de mo bireqsê û govenda bigirê ne ev e îlam. Îlam ew e bi êno mo her roj piştî roja dîtir mo pêş bêxê. Û mo ji şaşîtiyê xwe şaşîtiya ku di nav mala de bela bûyî mo wê şaşîtiyê jî serrast bike.